Nêzîkî 12 salan bi ser dastana Kobanê de derbas dibin. Ew dastana ku bo miletê Kurd dîrok tomar kirî. Ji ber ku bo yekem car bû hêzên Pêşmergeyê Kurdistanê bi biryara Perlemanê Kurdistanê û Serok Barzanî sinor derbas kirin û berev Rojavayê Kurdistanê çûn ji boyî rizgarkirina bajêrê Kobanê mil bi mil hêzên Kurdiyên ku li wêrê şer dikirî. Ji wê rojê ta ev rûke lik nîzîkbûna Kurdan ji Rojava bo Başûr gelek diyar e. Heta ku li vê dawiyê hatina serkirdên Rojavayê Kurdistanê ji bo Herêma Kurdistanê zêde kiriye û hem dîsan jî tedaxilên serkirdayetiya Kurdî bi taybetî Serok Barzanî di nava welatê Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê de bo palpiştîkirina Kurdan û bercestekirina mafên wan ev e baş dihête dîtin di van rojan de me dît ku Mezlûm Ebdî çendîn kombûn encam dan Hewlêr bo bingehek ku hem Amerîka hem jî Rojava û hem jî Başûr jî pêk ve daxwaza mafên Kurdan bikin. Em dê behs kein Kobanê çi kir da ku ev rûke ev çende çê bibîtin. Bo vê çendê jî me mêvandariya zor berêz Lîwa Mislih Zêbarî kiriye fermandeyê hêza piştîwaniya pêşmergeyî ew hêza ku çûyne Kobanê. Li destpêkê Lîwa Ebdulqehar Dûskî digel komeka pêşmergeyan di wejbayekê de berev Kobanê çûn. Li dîv de Lîwa Şewket Mizîrî û di qonaxa sêyê de Lîwa Mislih Zêbarî û Hem dîsan piştî rizgarkirinê jî ku wejbeka pêşmergeyan ji bo nehêlana metirsiya DAIŞ'ê bi serperiştiya Lîwa Tel'e Zirarî berev Kobanê çûbûn em dê behs li hûrkariya kin em dê bêjin bi kiryar çi hatibû kirin da ku ev rike dirust bît û bi kiryar çi bihête kirin da ku rewşa Sûriyê bi taybet ya Rojavayê Kurdistanê Kurdên me li wêrê di çawa ya parastî bîtin hem ji rûyê serbazî û siyasî ve. Ez dê ji wê pisyarê dest pê kem. Ew lêk nizîkiya evroke hey di navbera serkirdên Kurdî de. Berhemê çûna pêşmerge ye bo Kobanê? Belê kak Seed, ez supasîyan got kem ku ev çavpêkeftin ne digel me kirî. Em piştî 12 sala behsî rizgarkirina Kobanê bikeyin û û barudoxê evro ku çêbû li Rojhelata Kurdistanê Sûriya ku em behs keyin. Piştî rizgarkirina Kobanê sereray ku Kurdistana me ya Başûr Wek Kurdistan pêtivî pêşmergey û û teqemenî û îtadî bîn li Kurdistana me berê canibê Serok Barzanî çi ferq û cudayî nekir. Ma beyna her çar parçê Kurdistanê biryar da ku pêşmerge berev Kobanê biçîtin hewara xwişk û birayê xwe Kobanê biçîtin rizgar ketin. Ji ber hindêş wek ev roj ev ehdathên nûke çêbûyî rexê Sûriya canabê Serok Barzanî ekîd yê harîkar e û piştevan e bo bira xwişk û birayê me yê şervan li rexê Sûriyayê ku eger pêtivî bît pêşmerge careka ji berev Kurdistanê biçî dê çitin. Belê yanî tesîra wê ev rûke heye ya Koban ev lêk nêzîkiya nûke ew ya ku pêşmerge çûyî. Belê ekîd ku pêşmerge çûye Kobanê û Kobanê rizgar kirî û dengdanek veda li hemû cîhanê çunku yekbûnek çêkir bi miletê Kurd Berpirsên me yên Kurd li rexê Sûriye ekîd muhtacî canabê Serok Barzanî ne û ber hindê xwe muhtacî canabê Serok Barzanî kir ku careka dî îhtîmal e eger pê tivê bît pêşmerge careka dî berev Kurdistana Rojava. Eger me behs li çûna hêzên pêşmergeyê bikey, çawa çûn, çend çûn li destpêkê, çawa şiyan derbazî sinora bibin demekê de ku DAIŞ'ê dever dûrpêç kiribû? Belê wecbayekê bi rastî heval Lîwa Ebdulqehar Doskî çû her wec em çar wecbê pêşmerga çûyne Kobanê ve her wecbek teqrîben 150 pêşmerge bûn. Mecmueyê hemû pêşmergeyê nêzîk û 600 pêşmerga bû. Pêşmerge li wêrê ma teqrîben bû maweyê şeş heyva. Wek wecbayekê ku cenabê Lîwa Qeharî çû bi rastî pêşmergê me du rêka çûn. Hindek matarê Erbîlê beref Kobanê çûn. Hindekî ji çek û sîlah û teqemenî digel xwe ber ew rêka peyade çûn. Kak Lîwa Ebdulqehar ku çûye wêrê wecbayekê rastî gelek ya metirsîdar bû heta ku cenabê serokî ji behs kirî çunku DAIŞ'a zanî pêşmergeyê bes rêkekayê hemû dewroberê di Kobanê û hat bûne har bûne kontrolkirin destê DAIŞ de zanî bes êk rêka hey fe ew rêk ku pêşmerge geştine wêrê cenabê Lîwa Ebdulqeharî bîram tê te ve got Em hatine bordimankirin rexê DAIŞ'ê ve. Felber hindê hevalên şervan berê şer berê pêşmergeyê da rêkeka dî şiyan her rêkekî heybîtin gene nav bajara Kobanê û li wêrê çek û sîlahê xwe damezrînin dewroberê Kobanê da dest pê bikin rizgarkirina Kobanê. Yanî metirsî li rêkê hebû. Metirsiyeka zor hebû bi rastî çunku rêk nemabûn Kobanê dewroberê Kobanê hemû hatibûne. Kontrol kirin. Bes rêkek hebû şervana bi me vekir bû, bo pêşmerga vekir bû. Ew rêkî şade borduman kirin bes şiyan rêkek adî bîneve gene nav Kobanê ku çûna Kobanê ji Kobanê 70 sedê destê DAIŞan da bû rastî. 70 sedê gelek e çunku 30 sedê ma bû nexwe Kobanê hemû da kefte destê teroristên DAIŞ bes Qahramaniya Pêşmergeyê û qayîdên me û pêşmergên me wecbayekê wek Lîwa Ebdulqehar, heval Lîwa Ebdulqehar geşt nevêrê û û bi erkê xwe rabûn û şiyan 50 sedê Kobanê rizgar kin paşî Emîd Şewket Muzîrî 20 sedê teqrîben bo 70 sedê Kobanê rizgar kiribû. Paşî wekî ev ro teqrîben du roja sê roja emî wek wecbasê emî ji berev Kobanê biçûn teqrîben ededê me 150 pêşmerge bû. Me şiya qahremaniya pêşmergên me yên qehreman hemû çekê xwe yê giran ve em tewzîa sîlahê xwe bikin nav Kobanê û me şiya Kobanê hemû nav Kobanê hemû menteqa devera rizgar kein. Ez behsê destpêkê çûnê bikem. Belê. Sextiyê şerê Kobanê çi bûn? Giraniyê şerê çi bûn? Yanî zehmetî çi bûn ku beramber pêşmergey û hem dîsan hêzên Rojava? Berê rastî şerê Kobanê şerekê manê nemanê bû. Yani ew terorîstên DAIŞ bû bû şerê kolan bi kolan. Yani me ku em çûne wêrê me sita kir piştî em şevekê li wêrê man wek muayişeger hevalên me roja paştir ew cih nîşa me dan. Yani 200 300 metr mabeyna şervanan û DAIŞan de hebûn. Mabeyna wa perde bûn. Şer şare şare bû, kolan kolan bû, hinde cara mal bi mal bû. Şerekê zorê sext bû. Çünkü ew terorîstên DAIŞ li hemû ciha hat bûn. Yani eger îtadê wa xilas ba ewa xwe peqande ve şervanan bes fî sebîlî Kobanê berneden. Ewa digotê Kobanê heya me ya em çi cara Kobanê teslîm nakein. Bes pêşmergê me yê qareman gel şervanan rastî gel YPG û YPJ şiyan bo wêrane şiyan Kobanê hemê rizgar ken. Ew ew silahê DAIŞ'ê bi kar tînan beramberî pêşmergeyê li wêrê û beramber hêzên Rojava çi silah bûn? Belê. Û yê silahê bil muqabil yê pêşmergeyê çekê wan çi bû? Bar rastî ez wet dibînim çi muqarene nebû silahê wan gelekê me meztir bû. Ewa silahê dewletekî kamil hebû. Ewa muderraa hebûn, hemer hebûn, mîlanê hebûn yanî çekê wan zorê giran bû muqabilî wî çek û teqemeliyê me birî. Yê me medfeî û hawinat û racîmat û reşaşe û tişê tû bûn. Çunku me debaba me der enebir bûn û ewan çekekê zorê qewî hebû îtadê zor hebû yani îtadê hevalê me yê şervanan ku em çûne wêrê nemabû ew îtadê me gel xwe birî me nîveka îtadî dawa wek pêwîst me dawa ewa ewa bi kar hîna gel me me kar hîna bes hêdî hêdî qaremaniya pêşmergeyê û zîrekiya wan şiyan hêdî hêdî em DAIŞ'ên bişkînin û li Kobanê derbêxîn. Cenabê Lîwayî. Bû derev Kobanê. Her hêzekê tektîkê xwe taybetê heyî. Yanî hêzên pêşmergê bi şêwazekê şerî dikin, hêzên ewên Rojavayê Kurdistanê, YPG, YPJ, hêzên dîlwêrê tektîkekê şer dikir. Hewa çawa plan dana ku dê pêk ve şerî kin û tensîqatê hewa çawa bûn gelê? Hewa awamir ji kê werdigirtin? Ku em çûne wêrê meşra ya xwe hebû bes me ferman pitir li we wergirtin. Çunku şeva ewil em danişîn me kombîne kir gel şervanên me û gel qayîdê we wezîrê we yê pêşmerge navê wî Şêx Îsmet bû û heval Mehmûd Berxwedan bû û qayîdê we gel me hazir bûn. Got sê sedê may em di vî çekeyê tewzîye kein da bizanîn ji tof hink DAIŞan qesf bikin û bordiman bikin. Tensîqeke baş me li gel we hebû em rabûn me hemû cihê wêrê hemû çekê xwe ve giran me me bordiman kirin me şiya qedewa bişkîn ku pêşmerge geştiya wêrê rastî wireya wan zor qewî bû yê şervanan û DAIŞê zor tirsiyan sehme ku baçê bû het got ev xenzîre yê pêşmerge hatine vêre û dê muwazîn dê qelibîtin berev şikandê çûn hêdî hêdî Meşiya ew deh 12 mehelê may wa deh 12 mehelê may el Kobanê sê sedê em hêdî hêdî wa bişkînîn harîkariya şervanan û derbêxîn. Hewa rojane kombûn gel wan hebûn serkirdêt wan bêrê rojane bûn tensîqê hewe cebhêt hewe êk êk cebhe êk cebher bûn yanî. Belê cebhe êk bûn bes ew ewa çitûv muhtacî me bûn çitûv pêdivêd me bûn hindek mihwera meselen me racîmet birin hindek medfeîye hindek hawinat wa çitûv diya her her hicûma hemû ew muhtacî me bûn me tensîqê gelêk hebû dîv dîv pêtiviya wa me ew cih bordûman dikirin. Şiyanê tuwanê serbazî bi hêz bûn. Ew şiyanê to gelek baş bûn, gelek zîrek bûn. Şervanên me yên YPK û YPJ, xaseten jin YPJ. Yani hücum kiriye menteqa Kilîlî heldan. Maneviyatê wa bilind kir û yê me ji bilind kirin rastî. Şiyanê zorê qewî bûn bes muşkîla wa îtad û teqemenî wa zorê kêm bû. Sîlahê wa ji muqarene nebû yani munafese nebû sîlahê şervanên me digel sîlahê DAIŞan bi îtîbar sîlahê dewletekî xirve kiribû. Reqe tat neharî wa bi hezarat a DAIŞ tat neharî wa hindî hat bane sket kirin û kuştin hêşta ew tatin. Hewe bi çi wreyekî li virê şer dikir hîn ji başûr berev rojava çûn. Li wêrê dema hewa dît xelkî pêşwazî li hewa kir û hîn derbas bûn çûne wêrê şerî bikin. Were hewa çawa bû? Hewa boçî şer dikir? Me piştî medenî û ahalî dîtin deh sedê mabûn. Tat ne nik me ku em pêşmerge hatine wêrê kilîlî heldan. Pîre mêr û pîre jinê to tatin milêt me ve maç dikir bi îtîbar elemê Kurdistanê milê me ve bûn. Pîroz yanî gelek keyfxweş bûn ew. Yanî bo me bo me werayeke hat çêkir ku em xwe fîda keyn bi wa. Çunku em ê tatîn Ku em şarî wa bikin li wan destê terorîstên DAIŞ bîne derê. Fe teqrîben ku em çûyne wêrê deh sedê hewaladî nav mabûn. Xir revî bûn, teqiya bûn. Her 400 gundê waş dagîr kirin û hatibûne di bajêrê jî de ew deba wan bi der'a hatibûn û çekê wa zorê qewî bû. Bes piştî ku em hatîn manewiyatê DAIŞ'a şikestin û Were hewa çawa bû? Were wa piştî ku Ya hewa. Ya me Were me zor qewî bû. Ber çi zor qewî bû? Em me sê dewletê bezandî û cenabê Serok Barzanî em ê tinatîn divêt em em xwe fîda keyn bo vê bo Kurdistanê li her parçekê hevî dixwast her ku fermana cenabê Serokî bît me pinêrte cihekê. Pêşmergê me bar ke hindek em wajba sê bûn hindek ew du car bû hatin. Yani min ê dikir min ê dikir ku biçine pêş şerî bikin û terorîstên DAIŞ bişkînin û û şerekê qaremanane dike pêşmergê me. Ew rewşa xelkê sivîl li wêrê, ew ên hewa dîtî ew deh sadê. Xwarin, vexwarin, saxlemî çawa bû? Bi rastî xwarina we zora bê serber bû, wa çi nemabû. Yanî em teqrîben 12 14 mala da bîn. Hindek mal dewr berê me bûn, biçikit kişke hebûn, şîr nebû, şîrî bidenê. Du wecbê xwarinê bû me tatin rastî li rexê Tirka tatin xwarin dereceyek bû û şîr tat û xwarineka geleka baş tat dezgahê xêrxwaziya Barzanî bi rastî her heyv bû me muelebat û xwarin tinart. Yani ev şîr û xwarine me hey me gelek cara me duayê li dewrberî xwe ne gelek cara her roj nîvek me dewa nîvek bû me ma bû pêşmergey û pitira nîvekê pêşmerge gelek cara xwe birsî dikir ew xwarin da ew ailê duêrê maye vê dewrberê me çi çi dest çi destê we da nema bû belê. Çunke ew sê hey bû ew bê erzaq bûn îmdadat lê hatibûne qet'kirin çi nemabû. Ew ê mayî li wî rê bo çi neçûn bo çi mabûn li wî? Ew exlebê to ev ê mayî pîre mêr û pîre jin bûn û kesê xwe nebû mabûn. Ber hindê deh sedê mabûn. Ev ê dîxir Kobanê derkevbûn û çûbûne dewr û berê dikabûn Kobanê û ew cihê diyê dûr. Ba behs li hindek şerê dûrê bike ew ê tevek û digel DAIŞ'ê kirî. Rastî şerê me gel DAIŞ'a nahêne bîrkirin. Xaseten ew ew kolan bû kolan û ew malê nêzîk me dewr berê me. Yani hinde cara wa bernedan xwe intihar kirin. Hinde cara mecbur bîn da ehdathiyata deyne tehalifê rêket xas da teyare hên burduman kin da qesif kin û piştîngê em jî da qesif kin û paşînkê şervan da hücumê kin. Îca dehan û sedan cenazê to kevbûne bin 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 ew ew bînayetê duêre ew ê şeş tabiqa heft tabiqa ew ê ew ê darmandî bêna keleş û kev wêrê ber bêna wan DAIŞ'a ew ê hatine siket kirin û kuştin. Yanî terim gelek li wêrê mabûn. Belê me bi çavê xwe dîtin dehan terim me dîtin li bin bloka ve bûn û bin bera ve bûn. Şikestin ji ber hindê hêdî hêdî berev paş çûn û bila bînin Kobanê derkeftin. Tensîqa hewa gel Herêma Kurdistanê hikûmetê gel kê bû? Tensîqa me başir gel Wezaret Pêşmerge hebû gel cenabê Şêx Siyad Barzanî wek fermandêzî pêşmerge her kêmasiyek me heba eke îtad kêm biba eger sotemenî nemaba panzîn ba gazwayîl ba ber îsafadê me ber ber seyarê me ku bo erzaq birî me tensîqeka rojane hebû gel Wezaret Pêşmerge û gel Tirka Wa îtisalat hebûn û bi me hemû tişt dabîn dikirin heke îtad nemaba an sotemenî nemaba. Belê. Ew serkirdên wî demî Rojava jî digel hev taxiftin bû nimûne Salih Mislim wî demî yê YPG bû. Belê, ji bilî kak Salih Mislimî Enwer Mislim reîs wizerayê wa bû û Mehmûd Berxwedan qaîdekî wa yê eskerî bû yê berçav bi me digotê Mehmûdê Reş, Şêx Heval Şêx Îsmet 24 saet de digel me de bû. Qaydê tu adî dî zor bûn, me nedigotê navê tungo çi ne bes qaydê zîrek hebûn li her sê mihwera xaseten piştî ku me berzayên Mistenûrê standî me Kobanê standî em çûne se berzayên girên Mistenûr. Sê berzayî hebûn, gel berzayiyên Tel Îzaet Kobanê, gel Tel Şeîr. Hev her sê berzayiye ku me qaremaniya pêşmergeyê me standê em çûne serê me çekê xwe tewziye kir ser van her sê berzayên me îmdadadên DAIŞ'a li hemû cihên dewroberên Kobanê me qet'e kirin. Qedema wa şikest, pêşmerge wireyê wa bilind bû, şervan yekcar manewiyatê wa bilind bûn. Îca me gotê xilas Kobanê rizgar bû, ewa ji gotê ne me hêşta gundê dimayînî heta bigehîne Rîbarê Firat û Cisrê Qereqozê û Cerablus de bî hêşta digel me de bûn. Ewîş me piştîngî Belê. Careka dî me gotê heta biryar serî me bêt em dê mişarekê mişarekê hindê de kein ku em gundaş rizgar kein. Te gava dî behs kir te gotî ku terorîstên DAIŞ'ê xwekuj bûn. Hewa çawa zanî dê ev xwekujê hên? Hewa çawa berevanî li xwe dikir ku kêmtirîn zerarê bidin demê rizgarkirina Kobanê de? Berê me zanî ewan her DAIŞ'ekê em pê dihesiyan ewil şê reşaşê reşaşe vê bûn piştî hingî kilaşînkov vê bûn paşî debance vê bûn û axir şî eke çi nebe ewa xwe dipaqan deve yanî întîharî bûn. Hizam Nasif hebûn. Delîl ser hindê pitir 300 400 hizamê Nasif yê şexsî kevne destê şervanan û bi teqrîben 140 seyare bes wa seyarên întîharî hînan xwe eke negeş bane me neşiyan menteqên me bisînin ewan seyarên întîhariyên mufexex tînan xwe dewroberê şervanan peqandin. Eger seyare nebane wa bi xwe xwe nêzî kirin Eger zanîba îtadê wan neba ew de xwe peqînin. Rastî çi rêk nebûn ku hîn pêş wext bizanin dê ev e hên peywendiyê firoka bikin yan jî çawa dê rêgiriyê lê kin ew çi rêk Em firoka wan jî bi rastî hemû car netatin. Yani ya can nebû em her roj bêjine firokan werin. Yani ser sê çar roja carekê eger mewqifekê muhric be ew di bînayetekê bilind dernekevana şerekê dirêj xayan ba em da bêne filan ehdasiyatê filan bînayetî Em pêşmerge û şervan da xwe vekêşte ve hingî da Yani tehaluf da wê menteqê qesif ketin. Piştî hingî da şervan hücumê ken em jî da digel wa çûne pêş ya bi sanahî bû em zehmet bû. Ya bi zehmet bû zor bi zehmet bû. Çünkü şerê herbil herbil şewar bû ekî heret bêjin. Yani borga şerê hum em li Sihêla bûn em li Rebîeyê bûn dewrubera bûn. Yani şerê hum çi cara nedîte tu şerî bikey ji bilî kolan bi kolan ende carat bû mal bi mal. Û eger tu tî dibayê îtadê wî nema baw da xwe da xwe înfîcar ketin. Ku xwe înfîcar kir ji ber hindê şervanên me dîmakên me temerê de pitirî 400 şehîd me dan. Bes yê bes yê şervanan YPG YPJ. Em di behsê li wê jî keyin. Gelek ji re da behsê wî perdeyê kin da bijin sîbera wan pişt perdê re diyar dikir û bi şêwazê ev tişte hebû. Diyar bû cara êkil roja em gel xwe birîn me gotê me divê bizanîn Ez û Lîwa Daham çûn û gel hindek pêşmergên me hindek zabitên me em çûn teqrîben deh dazdak bûyîn. Em çûne tabiqê çarê yanî ku em çûn em pişt perdê qumaşê re çûn. Xir dana bûn ev yanî perdê qumaşê hudûdê me bû me ku em çûne di erdekê de me berê xwe kirê bi rastî wa em dîtin hindek remî li me kir teqrîben ser serê bînatê me kevtin. Me yani her hereka ku hat bo kirin ew ji dêr bîne hebûn û qenas hebûn yanî Şerê manê nema bû, zor zor şerekî ne xweş bû, zorê giran bû bi rastî. Hewe pişik darî şerê DAIŞ'ê da kire li vêrê û li Rojava jî. Ku hewe ferqiya wê çi bû li vêrê digel wêrê? Li vêrê bîra min tê te ve meselen hel em li Rebîeyê bûn û dewr û berê Rebîeyê û heta Sihêle û erda ewil şî da qesif kein paşê em teyara ji dalê dan da hicûm kein ew direvî zû şikestin. Eva eva bi rastî van DAIŞ'ê Kobanê gelek cara li îlamê jî derdikevtin dernedikevtin. Yani da beyne pêşmerga xinzîr navê me kiribû xinzîr da beyne xinzîrê tadî. A. Yani bes qedema wa şikest bû rewa hate xwarê. Yani êk liqaata me cihazê lasilkî me gotê eger debaba me de rahatin em dê Mîlano lê den ew debabê doş nagene me. Ew xwe me Mîlano nebûn. Bes herb îlan bû. Me hal cihazê lasilkî bûn gotê eva pêşmerga nedibûne pêşmerga eva xinzîra Mîlano şête em neşên debaba me de rahaş xwe nêzîk keyn. Fe şerekî zorê giran bû. Pêşmergê me çûbû wêrê wek îsnad ku dûr re wa menteqa qesif ketin. Bes piştî ku bajarê Kobanê rizgar bû bûne sê mehwer ji bilî bakurî rexê Tirkiya bû rojhelat û rojava û başûr bûne sê mehwer û dûriya me heta em geyne hudûdê Kobanê xirê 22 kîlometr û rexê Cisrê Ribarê Firat û rexê Cisrê Qereqozê ku Qebrê Sultan Silêman Şah yê Osmanî cenazeyê wî li wêrê bû ew jî nav erdê Kobanê de bû. Yanî zora zehmet bû hêşta li destê DAIŞ'a de bû. Yanî xwe ceyşê Tirkî jî neçûbû wî mezarî mezarê Sultan Silêman Şahî cenazeyê wî jî bîte derê. Em piştî pêşmerge çûn yala. Gel şervanan em şam geyne rûbarê Firat û Cisrê Qereqozê û Cerablusê. Şev û roj hişyar bûn. Bawer ke bawer ke şev û roj qesif hebû. Bes şevê pêşmerge ta ve bêna xwe da hindek li wan bo tatine ve me bûwa erzaq dibir. Me seyarê eskerî dibir û me gelek cara bîsafa da dibir û xwarin me bûwa dibir xwarin we nedima. Fe şevê heta hedekê îstîrahe bû bes rojê hel spêdê hicûm berdewam bûn her 45 roja. Hatina Dezgeha Xêrxwazî Barzanî bo Rojavayê Kurdistanê şiya harîkariyên zor gihîn te hem hêzê te wan hem xelkê wêrê. Belê ez wecba sê ku li wêrê me 45 roja mayîn bo me wecbeka tirêla hat hemû xwarine xasan muelebat tê de bûn bes ku me tat rastî me 80 sedê 90 sedê me tewzîet kir bo ehalî ber bo şervanan û bo Hewlatê sivî nebê tu wêrê gelek fayde lê dikir. Heke dezgahê xêrxwaziyê Barzanî neba rastî wez'ê wa yê îdarê zorê bê serûber bû. Me gotî pêşmerge çar qonaxa de çûn. Qonaxa yekê demê Lîwa Ebdulqehar Dosî û dîv de jî Lîwa ku bijîn Şewket Mizîrî dîv de jî ku cenabê hewe û heta ku Emîd Tal'et Zirarî çûy. Her wecbê çend pêşmerge pişikdar bîn. Hemî jî hêza piştîwanî bûn. Belê hemû hêzê piştîwanî ê ku du bûn. Her wecbê teqrîben 140 heta 150 pêşmerga bû. Çar wecbe bûn meedelê wa bû 550 heta 600 pêşmerga muşareke kir rizgarkirina Kobanê bo mawê şeş heyva pêşmerge li wêrê ma her çar wecbe teqrîben pênc heyva heta şeş heyva li wêrê ma. Yala ku Kobanê û gund û deroberê Kobanê û em geştine ser rûbarê Firat û çûne ser Sirê Qereqozê û Her 400 gund me rizgar kirî, ew 400 gund kevûne destê DAIŞ'ê de ku li 15 neh 2014 DAIŞ gunda dest pê kir heta hatine di Kobanê de ew heyv û nîv bû hemû gundê Kobanê gel Kobanê destê DAIŞ'ê de bûn. Evan pêşmerga 600 pêşmerga muşareke kir heta em şiyayn. Zarar û ziyanê hêza pêşmergeyê çi bûn? Hêza Pêşmerge em rastî em îsnad bûn. Ew bi me şehîdek da şehîd Zêrevan Ekrem Muzîrî. Kî ve şehîd bû? Çawa şehîd bû? Li wê rojê şehîd bû ew roja ku me girê Miştenorê, berzayên Miştenorê me hicûm kiriye ser gel. Belê Kobanê wek bajêr me safî kir em serkeftîne berzayên girê Miştenorê ku dûr û Kobanê bû bi 3-4 kîlometreka û dirêjayî 3-4 kîlometre bû. Li wêrê ewa ewa seytara sewêrê dikir. Wêrê wa teherukatê me dîtin. Yanî li wêrê her herekeka seyareka me hebû ewa em qesif kirîn. Ewa girê Miştewnûrê zor zehmetî berda. Piştî tehalifê borduman kirî, meş careka dî bi hemû çekê xwe yê giran borduman kirî, yela şervan çar mihwera ra du mihwerê YPJ, duê YPJ û du şêt pêşmergên me xaseten reşaşên me li ser cêba 12 nîv û 14 nîv kilî em ser girê Miştewnûrê kevtin. Wê lehzê birîndar bû Zêrevan Ekrem Wezîrî Talqek bizikî kev birîndar bû. Saet sê û nîv bû. Me nezanî gule çi bû bes gule diyar bû ew dîr kev bûm gule li zikî kev bû dernekev bû. Heta gotiye min ez çûme misteşfa misteşfayek me hebû li Kobanê bes misteşfayê bila bît muxedirat nebûn texdîr nebû kehreb nebû. Li wêrê bi rastî daşîn îlac keyin bes texdîr nebû. Li ber hindê ez gel axivtim ez geşme ser serê zêrevanî min got zêrevan xwe netirsîne înşallah birîna te kêm ew dê înşallah dê xêr û selamet dê zerwê ve gotê seyid li emîd gote min gerdana min aza ke ez bêjim vê carê ez dê şehîd bim û silava li dayik û babî bike xozî ez gelim got me heta me Kobanê xir rizgar kirba ev tişta xir gote min paşî cemaetê doktora gote em dê beyne jor dê emelî kein Ku do berne jor emelî ken kehreb çû. Kehreb nebû yanî muwalîda wa atil bû rasen paşî îsafê bire Sirocê bajêre Sirocê ji wê re diyar bû waş neşiyan çi bû bikin bire Urfayê bi rê ve wekî min zanî giyanê xwe spard û şehîd bû Zêrevan Ekrem Huzûrî û rastî eded çardanîf milîn bû hîmaya cenabê Şêx Siyad Barzanî bû kurekê zorê zîrek û muedeb û xeloq bû ew sê çar roj bû yanî çi bû nayê te gotin gelekî zîrek bû bes pa qedera wî Divêt em şehîda ji beyn heta em şên. Hîn pê êşan. Em gelek pê êciz bûyn. Bila bîtin bes pa manewiyat me bilindtir bûn. Me em hêşta tola şehî zêrevanî bikeyne ve. Tu wê rojê de bîram tête ve em çûyn em geştine pênc şeş gundê dî me ewlî kirin me standin sê çar cenazê dolêrê bûn yê Daişa ji xirat gundê ve tola zêrevan Ekrem Wezîriye. Bes pa manewiyat me her bilind bûn û me got dê şehîd em ê hatîn ku dê şehîd bîn. Berevanî vê miletî bikin. Ew wekî dibêjin mixabin zêrevanî giyanê xwe li wê rêspan. Piştî hewa hîn hatine wan gunda xelk. Nav gunda hebû Kurd ji wan gundên dewrûberê Kobanê? Gundê dewrê Kobanê ku em çûn hêdî hêdî hindek pîre mêr û pîre jin mabûn, cihêl nemabûn. Pîre mêr bûn, pîre jin bûn, biçîk bûn, hindek mabûn. Em geştine gundekî bîra min tê teve pîre mêrek û pîre jinekê got wala DAIŞ'a me rêd me yê birî, çêrêd me yê birî, çi nehêle bes me şeş elokê dimay. Yani yani heta xwarin nebûm. Her çar her şeş elok bi me vekuştin got îlah mêvanê diminin. Yani li wa gund em mezûm kirîn em dûratiya 12 kîlometra piş gundê ewî dê tel îzahe bû tel şeîr bû piş wêrê wa bi me xwarin çêkir û her şeş elokê xwe ji vekuştin feqîra. Yani zor keyf hatat ku pêşmerge geştiya wêrê bes ew neşiyan gelek bên û biçin çunku TNT gelek mabûn wa gundê dewrûbera feqîra. Heta dezgahê mîna hatin heta hêdî hêdî rakirin paşî ahalî hêdî hêdî hatine nav da. Belê. Yani em bijîn karvedanê çûna hewa bo Kobanê li wî demî hem ser astê Herêma Kurdistanê dewletên diyên Erebî jî karvedanê mezin hebûn. Belê ku em geş newêrê bawer ke Yani pitir 20 sîh dewlet îlamiyet wa sehefiyet wa li wêrê bûn xira payerê te ew dîş nebû şehnî şakên bû. Yani me muwalîda daşwelê tatin nikma cihazê xwe şehn kirin xira gel dewleta îtisal kirin Emrîkî bûn Brîtanî bûn Fransî bûn Sorî bûn yani îlama ka zora wêrê bû yani çûna Kurda û pêşmergeyê bo wêrê yekbûnek çêkir bû miletê Kurd. Kobanê bû simbilek bo miletê Kurd ku hatiye rizgarkirin. Kurd dane niyasîn li hemû cîhanê. Li vê re me divê em spasiya canabê Serok Barzanî bikin ku bo sebeb em pêşmerge hewara xwişk û birayet xwe Kobanê biçîn û mişarekê bikin şên Kobanê rizgar bikin. Çunku bo simbilek wekî Helebçe şehîd bo miletê Kurd. Biye eger ku her Kurdistaniyekî li her cihekî tûşî metirsiyê bîtin Kurd hazir in serê ku dû cewab biçin. Ekîd pêşmergên me yê Qaraman Bargan wêrê bûn gelek lêra sil bûn êciz bûn pêşmergên me yên hêzê piştîwanî gotê gode canabê Şêx Siyadî navên me binivîse şer bû ku bes navê xwe binivîsin bêne Kobanê harîkariya xwişk û birayê xwe bikin Kobanê da Kobanê rizgar kin. Ev ehdase dema ku çêbîn wextê ku hewe Kobanê rizgar kirî hewe kongreyek jî li wî re encam da. Xelkî çi digote hewe? Ewana serkirdê wan çi gote hewe? Çawa teamul digel hewe kir piştî ku hewe şiyayî digel wan Kobanê rizgar bikin? Belê ev pisyareka cê xwe de bîra min tê teve ku mutemereka îlamî hatiye kirin şervanên Kurd gote Kobanê Kobanê. Dek li wêrê bûn kêm bûn şêr bûn gote Ceyşil Ceyşil Hur Qiyadiya wa ewî dî bû Ebdulcebar Legêlî bû Heqîd Ebdulcebar Legêlî. Karvedan çi bûn? Gel hewa xelkî çi digote hewa? Xwedê wekîle ku em zivirîn piştî 45 roja em mayîn dawa ji Bakadî hêtin yanî ewê duêrê mayî teqrîben cê nebû şarê el me girtin het gotê neşneve me ve maş kir tayirê yanî tayirê seyara ve maş kir ku nedigeşne me hind keyfa wa hat Ku pêşmerge tatiye wêrê û ku wecbe çû wecbe kadî tat. Yanî nahê dewasifkirin bi rastî. Yanî ev zikiraya de wan dema de wextê hewa dîte wisa germ in û hestekê hindê hindê xweş bû me nahê tewasifkirin. Yanî tu bînî kur xwişk û birayê te yê ber mirinê de çunku ihtimala ihtimala em çûbane cara kadî DAIŞ hat bane û warid bû bên ber çi warid bû. Ewan muder'e û hemer û gote te çekê giran hebû. Yani me çi çekê watif nebû em vê muder'ê an vê hemerê bişkînin bi xêrî qadîfe arbîjî sivin. Arbîjî sivin de tesîr muder'e da bavê de nedikir. Fe hes nedikir em biçin derkevîn. Îca me digotê babu canabê serokî dê wecba kadî şinêrîtin, dê wecba kadî hêd wecba kadî tat em şevê rojekê gelek bên muayeşe paşî wecba kadî çûve. Fe hewlatê dwêrê sivîl bi rastî zor keyfa hat çi car ew roj nayêne bîrkirin bû me. Dîmen çîrok serhatê dwêrê berdewam têne ber çavê te. Dîmenê dixweş êkil wajinka em çûne di Kobanê de pîre jinek hat min taswîrî şê digel hat êkêke pêşmergeyê ve digirt û pê ve maçî dikir û û destê xwe bilind kir û digotê hink pêşmerge hink em şanaziyê pin got kir hingo serê me bilind kir yanî bar kir pîrejnikê to jinkê to wekî biçikat kirine girî yani ev mewqife nahîne bîr kirin çunku hind muhtacî me bûn. Dîmenê dilêş te dît li wîrê çi bû? Dîmenê here nexweştirê em piştî şehîdbûna Zêrevan Ekrem Wezîrî Xwedê lê xweş bît înşallah piştî sê çar roja em çûne gundekê gundê Şêranê. Şêran teqrîben 12 kîlometre rexê roj avayê bû. Şervana got em heşyarê xwe lêre têntiyê te. Têntiyek peqî pêş çavê me. Êkê sivîl şehîd bû û jinka jî birîndar bû ew ew dîmen bûm gelekê nexweş bi rastî. Piştî hingî me biryar da me gote cemaetê babo xwe texîr ke nehêne nava gunda de heta cemaetê me yên evên mîna radikan de hêdî hêdî mîna rakin paşî bila hewladî bîne nav bajêr de û gelek tiştê diyê nexweştir yanî ez çûma malekê de bawer ke jinka jinkî du eyal hebûn şîr nebû Dedê yanî çat dayê. Birinc keland wekî dikire memka de da biçiket xwe. Yani ev mewqifê tu bû me gelek nexweş bûn. Li berindê pêşmergê me bawer ke hinde cara xwe birsî dikir ev xwarina bû me tat rojana du wecbet hatin tewzîh dikirin sewa malê dewr berê me. Piştî hîn vegerge li vêrê hewa cenabê serokî dît. Belê piştî em wecba sê me xilas kirî me got Kobanê xilas Ewan gotê hatine nikme Mehmûde Mehmûd Mehmûd Berxwedan û Enwer Muslim hatin gotê pa gundî zor in 400 gundin divê tin gundaş bû me rizgar kin. Me birqiyek bû mekteb serok hinar hikûmeta Herêma Kurdistanê ew birqiya ya hey paş dibû teve xwîm neve. Belê ew birqiya eger sah kemê bes pişek mecalî bide min rastî me niyet bû yekcarî em bêneve bes ku hat niyanik me eve birqiya nisxekal nik min بۆ سەرۆکایەتی هەرێمی کوردستان لە فەرماندە هێزی کۆبانێ جەنەراڵ مسلح زێباری دوێنێ درەنگی شەو هەڤاڵ مەحمود بەرخودان بەرپرسی لەشکری یەپەکە بە ناوی مەجلس لەشکر پێمانی ڕاگەیاند ئێمە پێویستمان بە هێزی ئیسنادی پێشمەرگە هەیە تا ڕزگارکردنی تەواوی گوندەکانی کوبانێ 5 2 2015 Me birqiyek bo cenabê serokê hênard û ewan caba me da ve li serokayetî Herêmê Kurdistan bo fermandeyê hêzî Kobanê demjimêr 3 û nîv roja 16 heyva du birûsketan 54 silaw ême silawê ême wew birayane rabigeyênin legel Emrîka û Tirkiya basî dekeyn û ta rêga hebît bo alogorî hêzî piştîwanî û geyandinî teqemenî بە خۆشحاڵییەوە هێزی پێشمەرگە بەردەوام دەبیت لە هاوکاری کردنی شەرڤانان لە کوبانێ. یعنی جناب سەرۆک بارزانی جارەکە دی گوت هندی ئەوان دێت پێشمەرگە لێری بیتن بلا لێری بیشتری بکات هەتا بێژنان گو بەس ئەم مە شۆل مگونە بە و گوند هەموو ڕزگار بوون. پشتی تەژی قۆناغەکە دیە پێشمەرگەی چونە پشتی مە کوبان ڕزگار کردی هەندە گوند مابوون نک ڕیبارێ فراتێ و رەخی جەرابرس چونکە حتا م گەشتە سەر بارێ فراتێ دوراتیا 26 کیلومترە الوێرێ مە براجیما و قاذیفا مە جەرابلس قەسف کرد پشت ڕیبارە ڕیبارێ فراتێ بیتە حرف ال هۆت زڤریتەوە 26 کیلومتر ڕۆژئاوایێ بوو و 22 کیلومتر هەتا جسرێ قەرەقۆزێ کە وەکیم گوتێ دە جەنازێ باپیرێ عوسمانیا سلتان سلێمان شالوێرێ بوو هەتا وێرێ چەند گوندێکمان پاشی واج با چارێ هات ئەویش لیوا تەڵعەت زراری. لیوا تەڵعەت زراری هات و گەل پێشمەرگێ خو ئەوەش ئەو گوندی دی ڕزگار کردن و پاشی بخێر و سڵامەت هەموو هاتنەوە و پشتی گام هاتنەوە جا جانب سەرۆک بارزانی جارێک هێنارتە دیمە. ئێ چ گوتە هەوە جەنابێ سەرۆکی؟ هەوە چ گوتێ؟ پشتی ئەم هاتنەوە پەیامێکی جەناب سەرۆک بارزانی پهج جەبها بوو سحێلا بوو جەناب شێخ سیادی گوتێ هەر سێ فەرماندێن کوبانێ لیوا عەبدولقەهار مزیری و عەمید شەوکەت عەفوەن لیوا عەبدولقەهار دۆسکی و عەمید شەوکەت مزیری و عەمید مصلح هەنگی ئەس عەمید بووم ئەم چوینە سحێلا جەنابێ سەرۆکی یێ دانیشتی بووم تقریبا 300 پێشمەرگە بووین و هەندێکی دیش دانیشت بوون مە لوێرێ بوو جەنابێ سەرۆکی بچەک بەحسی کوبانێ کرد ئەو جەنابێ سەرۆکی گەلک کەیفەوەی هات گوتی هەنگۆ سەرێ مە بلند کرد و ئەوە هەنگۆ کری چ دار و زەمانە نایەتە کردن گوتی ئەم هیویان گو نابین یعنی ما هەنگ کنات بوونە وێرێ یعنی ما تصور نکردن ساخی سلامتی زورنی و بس هەنگۆ سەرێ مە بلند کرد و هەنگۆ یەک بوونێک چێکرد بۆ ملەتی کرد هەنگۆ کوبانێ کرا سنبلک وەکی حەلەبچە شەهید لوێرێ جەنابێ سەرۆکی ئەو ضابطە وێرە هەموو ئێک و ڕتبە دانیاوێت چوینە کوبانێ هەموو پێشمەرگەت مشارەکری فەرمانە جەنابی و ئێک و دەبانجە هەدیە دانێ یعنی ئەو ڕۆژ نایەتە واسف کردن گەلک شتێ خۆش بوومە گو جەنابێ سەرۆکی بوومە شانازی باز بوو جارا سێ جەنابێ سەرۆک بارزانی ببینم چونکو ساڵا 94 گەلی وا بۆ بەکری سەرێ ڕەش جەنابێ سەرۆکی هەنار بوو دیمل کو وەختێ کو از ناو جیش عراقش داشت من دک وەکی بین علاقات تایبەت هەبوون گەل جناب سەرۆک بارزانی و گەل من معلومات خاص بۆ تنارتن. ئەگەر بیژین ئەف سەرکەفتنا. Kobanê hatiye tomarkirin û ew ehdasî ku ev rûke çêdibin lêk nêzîkî yanî çi peyama digihînin? Xwedê kak Seed dijmin he dijmin e. Yani ev exlebê şerê vê dîma kişa hatiye kirin li Sûriya her ew DAIŞ'ê berê ne. Yani bi rastî şervanên me gelek zîrek in. Bes îhtîmala îtadê wayê kêm bî, teqemeniyê wayê kêm bîtin. Îca ew baştir wek qiyadî ew baştir zan çitur teamulê digel vî wez'eyê bikin. Baş e tu weko pisporekî serbazî, fermandeyekî serbazî evan û ket gel Kurdan hate kirin li taxên Helebê, Şêx Meqsûd û Eşrefiye. Yanî ev hem her wekî wî şerê DAIŞ'ê bû, çawa bi xwendina te bû çi bû? Manê dijmin her dijmin e. Yanî çitof dewr û berê me hemû dijmin in. Yanî ez ez wet dibînim vî wexteyî divêt Kurdên me li xaseden her çar parça bibine êk, êk bûnekê çêkin, ceyşekê muwehed çêkin bo haletê tu dam harîkare ku du bikin. Eger her tiştekê we tu nexwaziyar çêbû wekî hicûmek çêbû li dewr û berê me li dijmina da min şarekê bikin heçî nebî da harîkariyê ku du bikin qemî pişên va dijmina li xwe dûr kein. Bes bil muqabil eger mirivî şiyan nebin wekî vê dîmakê Şêx Meqsûd û Eşrefiye gelek şehîdî ji me dan. Ew baştir ji şola xwe zanin. Bes hinde cara wetv pêwîst ketin ku mirivî şerî neketin hindek tektîkî diyet leşkerî hebin. Bi zivrî te ve cê diyet xas da gelek şehîd û gelek xisaratan nedetin wekî çêbûyî bû şervanên me lexê Sûriya. Ev hikûmeta nî hatiye pêkînan. Dîtina te Hesede û hêzên Kurdî çawa teamulê digel hikûmeta Sûriyê bikin? Bi rastî çunku berî nûke DAIŞ bûn û exleb cey şêwa DAIŞ'e yê di baweriyê nîne ku em baweriyê xwe pê bînîn. Ve divêt qiyadiyet me li eskerî hikûmeta me yê Qesedê hêz Sûriyê Kurdê li wêrê bi hever bin ka diştov teamulê digel barûdoxa kin. Bes ku berdewam yani îtisalata bin peywediyan gel canabê Serok Barzanî bi îtîbar pitir xibre hey û biryarekê bidin ku mesleheta miletê Kurd de bîtin li wê rexî her çar parçeyên Kurdistanê. Ez we dibînim. Gelek dibêjin berdana wan deverê ku li Helebê û dewrûbera ev e xiyanet e. Nexêr ne xiyanet e, nexêr ne xiyanet e. Yani ceyşî divêt mirov hinde cara انسحابê biket. Xwe menteqê muhîmî destê mirovî de bin, xaseneke dewrûberê mirovî hemû dijmin bin, şiyanê te zor bin. Ev e serkeftin ez wet dibînim ku mirov hinde cara insihab ketin, zivrî te hindek cihêt muhîmtir û stratejîtir ku da gelek xisaretiya nedetin, ev vê xwînê nerêjîtin, ev şervane pitir bimînin bo musteqbelen bo hindek hicûmê dî, bo hindek hêrişê dî meslehet daye pitir ez bînim ku hindek cih Şer e, kerr û ferr ye, ku hindek cê bêne berdan ew baştir mesleheta xwe dizanin. Raya te ya takekesî ya şexsî, niyeta hikûmeta nû ya Sûriyê benaber Kurdan ya paqij e li Sûriyê? Xwedê min ewil wetif tesewir dikir ku bi niyeta ka pakij e heyî bes yanî berê xwedê heta vext ser wan nehate kirin û dewlet pê neaxtin û canabê serokî tedexul tê de nekir. Ew ev biryara vê dîmakê neda ku îtirafê bi hindek hiqûqa biketin ew hiqê di vê dîmakê ku Ehmed Şerh day Hindek biryar day ku dê hiqûqê theqafî wê tê lûxetî û gelek tiştê dî ku dê dete Kurda. Yanî yê çi kê da bi rastî. Divêt emelî bi cih cih bike debî Kurdê me heder teamulê digel vî welayî. Deverê xwe tu bîj deverê xwe parêzin tu gelek dê bişte nava cêşa Sûriyê da û bibîte pişkek ji cêşê. Xwedê ya bi zehmet e ez wet dibîn me vê bawerî nîne. Eger şervanê me Sûriye hemû çûne Insihar bûn nav şerê nav ceyşê Sûrî de paşê ev sîlahe ji xirdê lê hête wergirtin. Ma nêkir şurûtê wan debî em sîlahî teslîm bikin. Bes ez wet dibînim hindî pişên ev sîlahe û çeka îtalê dest wan ve hatî menteqê Kurdî de bin ev ê dimay ya durustir ew e ku eger gel wa tedaxilê ji bikin biçine nav ceyşî de beş bi şertekê ceyşê wa nav menteqê Kurdî de mînin ceyşê me yê Kurdî. Dîmenê te dîtî evê ku hatina Mezlûm Ebdî bo Duhokê digel serkirdên Kurdî û li Hewlêrê digel Serok Barzanî û Nêçîrvan Barzanî û serkirdên dîn Kurdî. Vî dîmenê tu çawa dibînî? Rastî dîmenekê gelekê ciwan bû, yê dilxweşker bû. Keyfa hemî miletê Kurd hat ku qiyada Kurdî ya siyasî ya eskerî li Sûriyê ji bêtûn û yê Îranê jî ez bêjim hat bûn û gel canabê Serok Barzanî. Ekîd xibreka zor a mezin heye û cenabê serokî yanî qîmeta xwe heye li hemû dewleta, li tehalifê li hemû ciha. Fe ev ev daniştina wan gelê ku du bîro rayet ê ku du wergirin çi pêngavane hame bê ku du geleka cihê xwe daye û dê bime serkeftin çêbît înşallah bizna Xwedê ku yekbûnek çêbîtin nav qiyadên me yê Kurdî her çar parçeyê Kurdistanê. Cenabê Lîway nûke de tektîkên şera hatine guherîn, şêwazê şera hatiye guherîn. Em bînîn gelek amîrên nî hatine dirustkirin, çekên nî, dron û ev tişte hatine dirustkirin. Hêza pêşmergeyê ya berhev e eger Xwedê neke şerek dirust bû yan jî çi biketin de ku wê berhev bîtin. Xwedê pa ez bêjim cenabê Serok Barzanî Kurdê me hûnayî li xaseten Sûriye eger Xwedê neketin wekî tata gotin ku eşaret Erebî ji dê gel Ceyşil Erebî Sûrî wekî dibêjin. He navê we kiriye Ceyşil Erebî Sûrî. Heq ew bîtin Sûriye nebêne Sûriye Erebî ye. Bêne Cumhuriye Sûriye. Çunku Kurd pêkhateka serekî ne li nav Sûriya de. Fe ya dirist ew e Kurd hişyarê xwe bin Sûriya. Xasen qiyada eskerî û Mezlûm Ebdî û yanî çi pêngavane havê bê canabê Serok Barzanî. Hêza Pêşmergeyî, em bêjin ne îla Rojavayê Kurdistan yan jî Sûriyê, her bo vêrê jî Xwedê neke şerek tiştek dirust bîtin ya berhev e ji bo şerên nû evê ku dirust bin dron û ev tişte têne bi kar înan. Belê ekîd yanî ewan dronê tey heta hedekê hindek dewletê dar û ber harî wa dikin mesleheta wa daye nevên kur hebin bes pêşmerge gelek geleka îtisala li gel min kirî yanî heta pêşmergê me yê Kobanê geleka gotê Seyda eke careka dî bêjne me Em hazirîn dê navê xwe gel te nivîsîn û gel hevala dê nivîsîn careke dî diçîn hewara xwişk û birayê xwe çîn rexê Sûriya. Belê. Pêşmergeyê berdewam e bes cenabê serokî fermanê bidet bar ke hezara da dê navê xwe nivîsin. Yani nû ke em bes mobayîlê peycekê veke bêjimê kê hazir e bête Kobanê ez dê çim bo efwan bête Sûriya biçîn gel şervanan hewara xwişk û birayê xwe Sûriya biçîn bar ke hezara da kes pêşmerge dê navê xwe nivîsin. Û gelek îtisala gel min kiriye we gotiye me. Berhev in. Nerî walla. Hîn yê hêza piştîwanî. Belê. Bi îtîbar hewa çekê destî da, pêşkeftinê nû serdem, hewa hêzên xwe şiya nû bikin gel teknolojiya serdem ev û ket ku ti te bikarînan serbaziyê da hêzên hewên serbazî çend in? Belê nûke bi rastî Çekê pêşkeftiyê geştê destê me xasa di hêzî piştîwanî li medfeiyê li mîlan wa li sewarîxa careka dî adet tenzîmaka başê tête kirin ev cîlê emrê wan mezin xir teqaud bûn cîlê cihêl hate tedrîbat tedrîbata dikin bin îşrafa tehaluf dewlî Fequwatên me zorê pêşkeftî pêşkeftî şoleka baş dikin û cahizin û quwetirin li berê gelek roj rojê quwetirin ber çekê cidîd ber îtadê cidîd ber dema tehalufayê cidîd mudereyê têne çêkirin îtadê xasê têne çêkirin tehalufê gelek newê çekî dete me. Pêşmergê me gelek bihêztir e û bi quwettir e werê we berztir e. Hazirin Xwedê neketin bi her egerek yeke canabê Serok Barzanî Yani bu şerê nî bu şerê serdem yo berhev e. Belê ekîd yani berhev e ber çê çunku hindek çê sirî heye ihtimale nayê de gotin bes gelek new'êdiyê çekîdiyê geşte ber destê me li hêzî piştîwanî wekî sinat. Belê. Hînê li Kobanê bûn û hewalwîrê şer û berevanî dikir û rizgarkirina Kobanê li ber bû. Belê kak Seîd. Kes û kar û malbat û kes hewalwîrê bûn. Belê. Çi rûdan çênebûn wêrê dema tu li wêrê çi tesîr hewa nekir vê çendê? Bi rastî em ez û bavê xwe û birayê min em hemû hatibûne Kurdistanê bes birayekî min li Mîsil mabû navê Mihyedîn bû kadrê partî bû. Yani heta Daeş jî hatî li Mîsil. Neşiyabû li Mîsil xwe rizgar ketin çunku kuçeka wî teleb kuliya tib dixwend. Gudê da ev sala ji xilas bît paşî dê dê me ve febra min Mihyedîn li Mîsil ma ku ez televîzyonê fedayata derdikevtim muqabilê li Kobanê 24 saeta îlam gel min dabû diyar bû zanî ku ez birayê wî me li Mîsil Daişê birayê min Mihyedîn girt mela Mihyedîn salekên master bû li piştî ku girtî ez li Kobanê bûm ez hatime ve sê sala li efwan sê heyva ma sicnê de Dîv dezgahê te krêwa gote min gote min birayê te sê heyva sicnê de ma û paşî Daişan girt û berze kir heta nûke gotê yê hatiye şehîd kirin û me cenazeyê jî nediye heta nûke. Ser hindê birayê min Mihyedîn girt û îdam kir û berze kir û cenazeyê jî me nediye ve gotê te sala li gel pêşmerge heye gel birayê xwe heye û birayê te qayîd bû li Kobanê û behsî me dikir û tavê te Daişan. Yani heta nûke bê serûşîn. Heta nûke bê serûşîn me cenazeyê jî nedîtiye ve. Erê wala îcar bo min were min pitir master çêkir ku ez wekî dibêjin her dem mirov tola xwe li Daişa bikete ve û dijmina bikete ve. Bê xal û xerez mirovekî adî bû mucerred. Îmamê camê bû bes pa wextê xwe kadrê partî bû. Heta nika cenazeyê ji me nedîtiye ve em gelek lê geriyayn û ka havitiye wekî min zanî gotê havitiye ber tîmsahayê havitiye dirîbarî de û çunku Kurda kadrê partiye û li ber hindê ku ez li Kobanê bûm. Vê dumahiyê dema piştî ku rejîma Sûriyê keftî nava ewan sicnan de. Me gelek muhawele kir hemû sicnê Badoş û wê Sûriya wê Reqa me emel hebû qemê Xwedê ye erdekê em cenazeyê bîne ve herê sax bît. Bes dezgahên me yê emnî û mekteb serok û li asayiş û rêxistina xira gotê birayê te nemaye melumatê qewî me yê tey. Piştî sê heyva li sicnê dabû gotê ew îş yê berze kirî cenazeyê ji me nedît ev heta nûke. Diyarî bikem. Belê. Te ev hejmare hemî hey. Ev dîmene hewî min çavê xwe hewe dîtî. Berî nûke rojnamevanekê pertûkek li ser şerê Kobanê dirust kiribû. Heval berî me çi pertûkan dirust bikin, evan dîmenan, evan data û amaran tê de tomar bikin? Bi rastî çendîn sehefiyet hatine nik me dîf melumatên min du sê kitabê hatine çêkirin ser Kobanê. Min xweş min xweş wak 45 roj min kitabaka roj roj saet saet ka çi hatiye kirin çi saet û çi roj û çi çêbiye û çend gund me standîne navê temû gundayê têre de bes min neviya ez dirêj kem da bernamej gelek dirêj nevîtin. Min xweş kitabaka kiçke ya çê kiriye ihtimala paşê. Berberînê ka her ji destpêkê heta dumahîkê dirust bikî. Ew piçek ya bi zehmet e rastî hindek sehefiyet pê re bûyî. Wekî min zanî camîa me ya Duhokê kiçkek li wêrê bû ewî kitabek ser Kobanê çêkir. Sê sê kitabê hatine çêkirin ser Kobanê. Te bi wan axiftiye ser. Belê belê hemû erdo min ev melumata xirê dayîne vê ez ê bi wan axiftî û bes eve ya min a şexsî ye 45 roje wek zikreyat min ê li dev xwe yê lay min î ji deftereke xasa hey. Belê. Dumahîk gotina te çi ye? Ser rewşa nû ke min ya Rojavayê Kurdistanê, Sûriyê, Herêma Kurdistanê, serkirdên Kurdî lêk nêzîkiya wan. Em temenayê dikin serkurdên Kurdî li her çar parçeyê Kurdistanê êk bin bê cenabê Serok Barzanî çi nekin çunku cenabê Serok Barzanî xîbreka zora kevn heye rolê wî diyar e. Yani kê bawer kir kê bawer kir cenabê Serok Barzanî dê pê çêbîtin pêşmergeyê pinêrte Koban li sê hudûd de derbas ket. Yani 22 dewletên Erebî neşiyan ceyşeke muwehed çêkin biçin Filistînê bisînin. Cenabê Serok Barzanî qiyada xwe ya hekîmane ya bûyerane şiya pêşmergeyî bi çek ve bi îtad ve bi eza ve pinêrte Kobanê me pinêrte wêrê bi hewara xwe ji ku birayê xwe biçîn em Kobanê rizgar keyn. Fel vêreş bizna Xwedê serkeftin her bû pêşmergeye û her bû Kurdane rexê Sûriyeş înşallah. û em supasiya canabê Serok Barzanî dikeyn û hemû pêşmerga dikeyn û hemû pêşmergên me evê muşareke kirî rizgarkirina Kobanê ez çavê to êk êk maç dikem rastî hemû qahreman bûn. Yani min behsê hindê nekir bawer ke pêşmergê me wek îsna çûbû wêrê bes xaseten evêt evêt ser reşaşa 12 nîv milîm û 14 nîv milîm evê ser cêba yani ku çûn min nezanî kadê kengî sax û selamet dihêne ve. Yani tu sê mihwera 400 gunda rizgar key tiştekî xeyalî ye. Ez vêre careka dî supasiya hemû pêşmerga dikem, ez çaviya hemû maç dikem û supasiya cenabê Serok Barzanî dikem ku ev derfete da em muşarekê di Kobanê dikeyin û geleka peywendiya min kirî em berhevîn ji careka dî em biçînin hewara xuşk û birayê xwe biçîn Sûriyaş wek pêşmergayê gotî em em hazirîn dê careka dî çîn berevaniyê li miletê Kurd dikeyin her cihekê li parçe her çar parçe Kurdistanê. Gelek spas bo zor berêz Hêja Lîwa Misleh Zêbarî fermande li hêza piştîvaniya ser bi Wezareta Pêşmergeyê ve ji bo hem behskirina rizgarkirina Kobanê û şerê ku li Kobanê hatiye kirin û hem dîsan jî rewşa Evroke û rolê serkirdayetiya Kurdî ya Başûrê Kurdistanê digel Rojava û hem dîsan li gel dewleta Sûriyê. Ez spasiya dikim kak Sehet. Bibore me neşiya hemû tiştî em bêjîn çunku wextê kêm bû înşallah bû Ayinde dihatiye ev tişta hemû dê behs keyn. Gelek spas cenabê. Em spasiya cenabê dikin û spasiyan got keyn. Her şad bin.